Ez navê min Şemsê Xeyat e, Ebû Ciwan. Ez ji sala 75 li vî dikanê kar dikim. Wesane dişixulîm. Em ji Qirmanê hatin vê derê. Ez çûm medresê sê sala jê pêv hatim sane şixulîm. Û min du sala sane şixulîm, rabûm min dikan ji me'lmê xwe stend min kar kir. Xiyat kêm bûn. Xiyatê beled yanî gelkî kêm bû. Ê kirasa wan hebûn bes ê bantrona kêm bûn. Teqrîben nika bêr vê halê ê bantrona ez bûm bes ê beled di vê mentiqê de ez bûm. Xiyatê çavûsê xiyat bûm. Û min bantron didirûtin, min kiras didirûtin, qemîs bedlê fitûwê, bedlê eskerî wan min didirûtin. Û dirbêsî kevn yanî ne dirbêsî ne nuh kevn, dirbêsî kevn e û ez xiyatekî kevn im xanê min yanî bi dirbêsî gişî merûf im, cîrek ji cem min xericîn belkî neh deh xort xericîn ana mehelatiya wan li vir jî hene û li Ewropa jî hene. Xwedê berê berê banteron şelisto derket. Berê banteron 35 bû, 30 bû. Ê ana Mudêr xeyrî ji ana bûyî band binê bantaron 18 û 19 tişt bi sêwirê çêbûn yanî gelek xeyrî berê qutkê kurmancî me didirût me me'mê min qutkê kurmancî didirût kurk didirûtin kiras didirûtin ev tiştê wirê bûn jê pêm ja bûn bantaron û bûn bedlê fitûwê bûn qemîs bûn tişt bi sêwirê yanî her dere pêş dikevî yanî. Xwedê bi kirasa didirûnim, bantarona didirûnim, bi liftuwê nema tê min destê bi liftuwê bixiyan. Ana vî karî em dikin. Ji me'mê xwe girt. Ez sahne cim navî Ebdurehman bû Eba Hesen. Ez cemî şixulîm du sala û ez elimî û min dikan jê send ew çû Helebê min dikan jê send ez mam dikanê. Ew berî min jî hebû bes ez di 75 cim wan şixulîm. Yani dikare ev mehel a yekem. Bi Xwedê dikare bê kevn gelkî kevn e yanî. Hebûn li hera xerbî bes li vê derê şer'a camiyê wan di xiyat kêm bûn. Gelek texyirat çêbûn me. Berê hebkê tune bû ana mekîneyê hebkê çêbûnê. Mekîneyê nuh berê ser mekîna ser niga bû ana bû ser dîne bû ser kehrebê. Yani kewiyê berê tê yanî ê tê esir şixulî min kewiya fehmê hebû. Me fehm dixist kewiyê me kewî germ dikir me pê pantolon wan dikiras dikewandin. Vê terê ser paporê derket. Me ser paporê çêkir, kehrebe derket, anam ser kewiyê kehrebê dişixulin. Berê me qutik û kulkê zilama me dirût, miştêwirê wan me dirût, ana lexiya. Ê jina me çêdikir, wan çûn neman ana. Ana bes in ê zilama dirûn, ê xorta dirûn, banteron in, qemîs in, miştêwirên in, kiras in, ana werê wê. Xwedê karê me wek berê nema, yane Cil buha bûne, perçe buha bûne, ana ev teşê bûyî bala û bûyî cahil. Yani waqeeke yani heqîqeteke. Yani ana berê pantolek me dû tev dirûtirî 500 600 lira qet kerkî yani ew pantolon 20 hezar dike bite. Yani tu kari bê serê sedî di dona ma didon. Yani gelkî ferq çêbû gelek gelek. Xasa piştî var ehdasa rana yani buhabûnek çêbû nayê sewrandin. Saeta we xweş be û ehlen we sehlen.